Şeva borî û nêzîk demjimêr heştî şev firokên Tirkiya bordûmana Geliyê Bazê kirîne û ziyanên madî jî bi malên gundnişînan re gihandîne û bi rêjê ava gundê Bazê jî bi êkcarî ji nav birîne. Gundnişîn jî dibêjin, Digel dengê firoka sê cara Geliyê Navbirî hate bordûmankirin ku tenê nêzîkî 200 metra ji malê me dûr bû. Şivêdî nêzîkî saet heft û nîvê egerê bordûman kire firokên Tirkiya û nêzîkî çar heta pênc sar xwe lê dan. Barikê em ji derketîne derve egerê tirseka mezin bû me peyda bû. Ku hîn bînin cem gelekî şikestî û dê em em hemî ji cûr vebûyîn tu xanî vebîne. Eger hind em derketîn ji derve. Xudan pênc şeşek bûn em dixwanî vebûn û wextekî bere xwe deynê dengê sarûx dengê teyara hat û li gel min dengê sarûx xwe jî hat. Hemî dixwanî vebûn û cam hatine xwarê pirtê cama hatin heta nîva xanî. Teqrîben ez bim sê bûn sê çarek bûn. Gundnişînekê ziyan bi mala wî re gehiştîn dixwazît ku lijnek bête pêkînan û qerebûya wan bête dan. Duê tê îstiqbalê şikandîn, yekê xurfekê şikandî, yê matbexê şikandî, yê tê îstiqbala kurê min, yê tuyê şikandîn. Xaniyê me hemê derizandîn û em jî daxwazê ji hikûmeta herêmê dikeyn û bihêtin û lijnek bête pêş û qerebû ketin. Meşrûyê me yê avê xirab kirî, şivê diyê xirab kirî, em neşên dûv de biçîn. Projeyê ava gundê navbirî dikevîte nava Geliyê Bazê û ji ber ku cihekê ne aram bû digel dirustkirina evê raportê dengê firokan dihate guhlêbûn. Lewma jî neşiyayne ziyanên projeyê avê wê nebikeyn. Sudûrê evê gundî ji rayê firokên Tirkiye ve hate bordûmankirin. Ziyanên madî jî bi malên gundnişîran gihandin. Ziyan vê keftê jî dixwazin ku lijnek bête pêkînan û qerebûya wan bête dan. Nihat Weremariyê NRT, gundê Bazê, Sindûrê Nehya Kanîmazê.